Kîne em Kurdin Kurd, taştiyanê comayê li ber de nizim, di nav çolistanên ewrên çavên ceylanim, geziyên Celîleyê bêmiradim, di sarincayên qeşên girtî de. Ez Kurdim Kurd, kêrên di bejna kemal de û perçe perçe bûna laşê oxurim li ser erdeka sar û cemmidî. Kîne em Kurdin Kurd, kîskên hestiyên Hakan Aslan di ber hembêzeka lal de di nav kolanên bajarekê Matmayê. Ez hewara Mehmet Tunç li qadên Berxwedêr, Xapûtê Tahîr Elçî me, bi lingê minarê çal ling de aliqandî me. Ax kîne ez Rojhilat jina Amîne me, porê min bûye serhildêr li nav kolanên bajaran, reşporê min bûye sembol ji bo jiyana min, ji ber ku azadiyê xwe re bînî, jin, jiyan, azadî.